Tirsiyên erdheja hene yan jî ne? Boçî hazirî nebîne ku Tirkiye xweş zerar û ziyanên gelek zêde parêze. Em dê zêdetir vê mijarê ger birêz Bulent Agît Uzbek endazyarê jeolojî û şarezayê erdhejan dê ji Enqereyê gel me de be. Berêz Bulent gelek spas ku hîn gel me dane. Wisa hate behs kirin ku pêşbîniyên zêde hebîne erdhejeke wisa li ser vê xetê çêbe ava ku Tirkiye Bakurê Kurdistanê ketiye ser û zirar û ziyanên zor jî dê hebin. Hatibû diyarkirin pila wê jî gelek zêde be. Boçî Tirkiye xwe hazir nekiriye bo tiştekî wisa? Önce milletimizin başı sağ olsun. Allah geride kalanlara sabır versin. Zor günler geçiriyoruz. Türkiye'de daha önce Berî niha li Tirkiyeyê derbarê erdhejê de plan û proje hebûn. Li gelek cihan jî ev hatibûn cîbecîkirin. Ev plan û projeyên hene lê belê ji bo cîbicîkirina van plan û projeyan hindek astengî hebûn, astengiyên bürokratîk û aborî. Can me mirov nedikarî asteng bike yanî mirî kêmtir be dibû mirov dikaribû ew ava ne avahiyên gelek bilind avahiyên welê bi awayek berve avahiyan çêkira mirov bi vî awayî dikarîbû pêşiya mirinan bigirta bergiriyan. Em nûke weke hîn endazyarên jeolojî û şarezayên erdhejan pêşbîniyeke din heye heman wê dezgeha ku pêşbîniya vê erdhejê dikir dîsa tweeteke dî belav kirine dibêjin erdhejeke din jî sibehî dê çêbe li heman navçeyê. Zanyariyên we çawa ne di vê derbarê de? Tiştekî wisa di rêkê de heye? Şöyle deprem Wiha ez bibêjim. Artçıların olacağı Erdhej, paşlerze mirov dikare pêşbîniya paşlerzeyan bike. Mirov dikare paşlerze dikare berdewam be. Lê em nikarin pêşbîniya erdhejekê bikin. Em nikarin bi awayeke zanistî bêjin. Daneyeke selimandî niye ku sibe di erdhej bibe. Hindek daxuyaniyan erdhej rû dabe dibe ev dibe. Lê mirov nikare demek mîsoger diyar bike ji aliyê jeolojiyê ve li çi cihê dinyayê niye yanî mirov nikare pêşbîniya erdhejê bike. Bo çî sedem çi ne ku Paşlerze, paşlerze bi awayekê kêm di dem bi dem kêm bibe û lê berdewam be li Riha, Meletî, Hatay paşlerze dê berdewam be. Metirsî ew e ku Daha önce yapılan iki deprem di her du erdhejan de 7.8, 7.6 dikare erdhejeke nû jî bi xwe re bîne. Ev kengê dikare bibe çi agahî niye li ser vê lêkolînê heye lê metirsî heye erdhejeke sêyem çêbe. Erdheja sêyem dê çi be yan paş hejînin paş lerzene dê çi bin evên ku sibahî tên behs kirin? Sadece artçılar olacak. Tenê paşlerze ji bo erdheja sêyem em nikarin agahiyeke mîsoger zanistî bidin. Lê paşlerze dê berdewam bin, berdewam. Zaman içerisinde û berdewam jî lê ev dê li gor demê de kêmtir bibe. Dem dê her kêmtir bibe, ber bi kêmbûnê ve biçe. Lê sê tundiya we sê çar pênc be dê berdewam be ev tundiya we. Bo çî sedem çi ne ji aliyê zanistî ve neşên pêşbîniya erdhejê bikin sedased bo nimûne li çi navçeyekê dê çi be, çi wextekî dê çi be, demekî de pêşbîniya paş lerzeya tê têkirin. Yani demekî de xwe ev erd e. Zanist gele pêşkeftiye. Sedem çi ne bû heta nûke tiştekî wisa neşê bê kirin? Şimdi zeminlerin dayanıklı Niha statiği konusunda statî û statîk û berxwedana zemînê em nikarin agahiya me li ser vê nîne. Paşlerde ji ber stresê rû dide. Stres jî enerjiyê berhev dike. Dema stres zêde dibe, tundiya erdhejê jî zêde dibe. Tenê em dikarin li ser van daneyan bibêjin. Em nikarin paşlerzeyan pêşbînî bikin. Tenê em dikarin bêjin dê paşlerze rû bidin. Tenê em paşlerzeyan tespît dikin. Lê em nikarin beriya paşlerzeyan wan paşlerzeyan tespît bikin. Piştî ku erdhej rû da mirov dikare cihê paşlerzeyan li gor zanist bizane. Ez bes pirsyarekê bikim kurtî bersiva min dî. Ji aliyê jeolojî ve Tirkiye erdê xwe çawa parastiye bergeyeke baş ya erdhejan bigire. Çunkî Tirkiye ji wan welatan e zêde ber bi erdheja dikeve. Weke pêtivî yan jî divê çi bê têkirin ji bo ku bergeyeke zêdetir bigire li beramberî erdheja? Di deh salên dawî de li gor qanûnên ertêjê ev avahî tên sazkirin. Lê çend pabendê van yasayan bûne, ev di bin kontrola Wezareta Jîngehê de tê kirin. Heke hilweşîn hebe ew avahiyên ku hatine kontrolkirin heger avahî hilweşiya bin mirov wan pêde ew din dike, mirov lêkolîn li ser wan dike, lêpirsîn li ser dike. Lê ew ên ku kontrol nehatibe kirin li ser wan avahiyên ku hilweşiyane beriya niha bergirî nehatibe girtin, mirov li ser wê jî dê lêpirsîneke din bike. Ev di bin destê Wezareta Çand Wezareta Jîngehê de ye. Gelek spas Bulent Agit Uzbek, endazyarê jeolojî û şarezayê erdhejan ji Enqereyê di gel me de bûn. Gelek spas bi we.